Êvar baş Kurdistan, êvar baş temaşevanên Çarpel Medya. Em bi bernameyek nû ya Panorama Heftê dîsa bi we re ne. Temaşevanên hêja em ê îşev li gel du mêvanên xwe yê qedirbilind û li gel we çend mijarên girîng binirxînin. Wek hûn jî dizanin vê hefteyê li Başûrê Kurdistanê û li Iraqê hilbijartina awarte ya pêşwext pêk hat. Biryara hilbijartina pêşwext ji sala 2019 de hatibû dayîn lê heta niha pêk nehatibû. Lê dawiya dawî hefteya berê 10 Oktober de encam da. Ev hilbijartin ne tenê Başûrê Kurdistanê lê belê her çar aliyê Kurdistanê û bi milyonan Kurdistaniyên li diyasporayê ji nêz ve eleqedar dike. Her wiha çavê welatên cîranê Kurdistanê, Rojhilata Navîn, Amerîka û Ewropa jî li vê hilbijartinê bû. Belê temaşevanên hêja her çi qas em ê bi giranî li ser encamên hilbijartinan û tabloya ku derxistiye holê û pêşeroja Iraqê û Herêma Kurdistanê bipeyivin jî her wiha em ji bîr nekin ku ev panorama heftê ye em ê çend mijarên din ku aliyên din ê Kurdistanê jî eleqedar dikin bi mêvanê xwe re binirxînin. Belê mêvanê min birêz Elî Ewnî endamê Encûmenê Serokatiya PDK'ê û birêz Orhan Kaya berpirsê PAK'ê li Başûrê Kurdistanê PAK Partiya Azadiya Kurdistanê. Hûn her du jî bi xêr hatin ser seran ser çavan. Zor spas. Êvar baş. Zor spas. Êvar baş. Êvar baş serçava. Belê beriya ku em dest bi pirsê xwe û nirxandina xwe bikin, ez dixwazim ez hinek agahdariyên ku îro ji raya giştî re eşkere bûyî li ser hilbijartinê netîceyên wê bidim we û bidim temaşevanan. Biburin. Li gor navenda nûçeyan Kurdistan 24 encamên dawî ên hilbijartinên giştî yên Iraqê hatin eşkerekirin. Li gorî encaman ji 10 kandîdatên ku herî zêde deng li ser asta Iraqê stendine şeş kes jê Kandîdatên Partî Demokratî Kurdistan bûn. Ji van şeş kesa du kandîdên PDK'ê li Duhokê, sê li Hewlêrê û yek jî ji Kerkûkê. Hejmara giştî ya dengên ku partiyan wergirtine jî wiha ye. Partiya Demokrata Kurdistanê 772,506 deng wergirtiye. Yekîtî Niştimanê Kurdistan 407,754 deng wergirtiye. Tevgera Nifşê Nû 235,264 deng wergirtiye. Yekgirtû Îslamiya Kurdistanê Yekgirtû 104,020 deng wergirtiye. Komela Dadgerê ya Kurdistanê Komel 64,156 deng wergirtiye. Kursiyên her partiyekê jî wiha ye. Partî Demokrata Kurdistan 33 kursî, Yekîtiya Niştimanê Kurdistan 16 kursî, Tevgera Nifşê Nû 9 kursî, Yekgirtûya Îslamî ya Kurdistanê Yekgirtû 4 kursî, Komela Dadgerê ya Kurdistanê Komel jî yek kursî wergirtiye. Belê, netîceyê ku îro me di raya giştî dixwandin ev bûn. Ez bi kek Elî Ewnî dest pê bikim. Hûn bi xetên giştî hilbijartinê û encamên wê ji bo Iraqê û ji bo Kurdistanê çawa dinirxînin? Wek hûn dizanin Kurdan li gor encamên ne resmî li gor hilbijartina 2017 şeş kursî zêde kirine. Hilbijartina berê Kurdan 56 kursî girtin û ya nuha li gor agahdariyên herî dawî 63 kursî girtin. Hûn çawa dinirxînin birêz Elî Emnî? Belê, gelek spas demê we û demê temaşevanên Çarpel Medya xweş. Hûn hemû dizanin ku. Miletê Iraqê ji hikûmeta derbasbûyî razî nebûn ve hikûmet mecbûr kirin bi xwenîşandan û mangirtinên ku çêbûn mecbûr kirin ku dest ji kar bikêşin. Hikûmeta birêz Kazimî hat ser kar و yek ji sozên wê ew bû ku hilbijartinên pêşwext, hilbijartinên berî demê xwe bê kirinê û ev e berhevê wê ye. Çima ji wê hikûmetê razî nebûn ku hemû miletê Iraqê di wê baweriyê de bûn ku hilbijartinên derbasbûyî de tê de hêzên dest ew ê bi desthilat li nav Iraqê de sextekarî kiribûn û bi tezwîr xwe serxistibûn û milet jê razî nebû. Ji karê wan jî piştî ku hat hikûmet pêkanîn jê razî nebûn, ji serê ewilî jî jê razî nebûn. Encam da ev hilbijartine bin çavdêriyeka bilind ya Netewên Yekgirtî û Yekêtiya Ewropî de hat birêvebirinê ve gorî raportên wan û gorî tiştê ku min bi xwe jî dîtî gorî gorî raportên hêzên diyên Kurdistanî jî eva yek ji herî paqijtirîn hilbijartinan bû ku Mecalê te'nê lê nebû ku xelk zêde dengê xwe bide. Bil'ekis hindek problem hebûn xelkê ku heqê wan jî bû nikarîn hineka deng bidin. Yê ku tiliya xwe lê dixistin ew dezgehê ku hatibû nedixwend, hineka pîremêr bûn tiliyê wan a ew mehzema ku danîbûn bo dengnasîna şûntilên wan a ew nebû. Yanî hebûn xelkek jê bêbehr bûn ji dengdanê. Yanî ev hilbijardine aliyekê baş bila bêjin sînorekê baş yê paqijî û zelaliyê ji dengdanê de parast ve berhemê wê ev hêze bûn. Ema çima kursiyê me zêde bûn vê carê bi heqîqet hûn hemû dizanin cara çûyî vê hikûmeta Iraqê dixwast Kurdan siza bidin sindoqên Mûsilê û Şingalê hemû şewitandin. Qebûl nekirin bin navê hê cuda cuda wela we deriyê wan vekiriye wela nizam çê wê qetiyaye we saxte kiriye dengê xelkê neheq hemû deng şewitandin û em beşdarî Kerkûkê jî nebûn yanî Partî Demokratî Kurdistan di hilbijartinên borî de ne li Mûsilê ne li Şingarê ne li Kerkûkê me beşdariya hilbijartinan nekir. Evê carê ev kursiyên ku hatine li ser beşdariya Partî Demokratî Kurdistan di van deveran da bû. Belê. Kek Orhan, nerînê te bi giştî li ser hilbijartinê çi ne? Tu çawa dinirxîne? Kek Orhan dengê te girtiye? Kek Elî gelek noqtê muhîm pê lê kir û anî ziman. Bas ez serkeftinê PDK li mintiqê 140 ne tenê ku caredî bi ser daxilê întixabatê nebûbûn. Ev neqil milet Ber ku bi şeş roj şûn de, yanî rojekî wekê do Kerkûk hatibû îşxalkirin, miletê Kurd bi am tevde bersîvî wî rojê xirab da. Wî rojê xirab kî hîmayê Kurdistanê kiribû? Yanî bêşik mirov kare bêje ku partî li gel pêşmergê Kurdistanê hîmayê hîmayê wan erda wa xake kirin, xelkê jî ewe şeş roj berê awêziyê wî da partiyê. Eva muhîm bû. Tu xelkekî mezin ê Îraqê bi xwe jî ji hikûmetê ku heta beriyê şeş roj li bi xwe îqtidar bû û îdarê welatekî dikir jê ne memnûn bû û zorê lê da ku heta wî bir hilbijartinekî pêşwext. Feqet gel zorê lê da û ew hikûmet mecbûrê hilbijartinekî pêşwext kir jî carek dî ev milet neço ser sindoqê bi rastî. Ewa li wê yani çima neço ser sindoqê pirsekî zor muhîm e. Bi a min di nava miletê Iraqê de û hinekî jê tesîrê xwe li Kurdistanê jî kiriye. Yani hinekî milet ba bawer nake ku wê tiştekî zor bê gorandin. Yek. Duyem Yani gelek însanê xerab û hinekî hereketê siyasî yê yê ne di berjewendiyê Kurd ew bi xwe Kurd in bes tevgerê wan, hereketê wan, lîvayê wan ne di berjewendiyê miletê Kurd de. Gelek propagandên neyînî û xerab kirin, ewe jî weke ser sosyal medya, weke ser çapemeniyê xwe, ew jî tozekî tesîrê xerab li miletê ême Kurd kir. Li kê derê em zanin? Çimku wextê em berê xwe didine hilbijartinê berê li mintiqê Zaxo ku vêkê Kek Elî bi xwe berpirsê PDK ye li wê, mesûlê PDK ye li wê mintiqê. Mintiqê Dohok, mintiqê Akrê rêjekî zor ya beşdarê hilbijartinê dibûn. Feqet îro em lê dinêrin yanî bi rastî li van derê tişt tesîr bûye, kêm însan çûye ser ewkê. Hinekî sebebî hene feqet ba min sebebê herî ew va kesê xerab û tesîrê propandê xerab tesîr li miletê me jî kiriye bi qenaetê min. Feqet li mintiqê ereba ku cinûb jê re dibêjin ya jî Baxda heta Embar û Viyalî û Musul jî ew jî însanê ereb yanî baweriya wan bi hilbijartinê nehatiye. Yanî hilbijartin ku di jiyana wan de tiştekî muhîm bigorîne ez bawer dikim negihiştine wî qenaetê. Yanî çimku kolanê wan dîsa xerab e, karebe wan tune, ava wan tune, riya wan tune û zanî. Yanî yek noqtekî tenê bê nekokî jî tune li wî welatê. Û ewana bi rastî yanî wekî hesûdiyê Kurdistanê jî dikin. Yanî dinêrin Hewlêr, dinêrin Silêmaniye, dinêrin Dihokê, riya wan tev nû ye, taze ye, ji te re bêjin pirê gewre çêbûne. Îdî heman bêje ji deriyê Îbrahîm Xelîl heta Hewlêrê bûye otoban. Ji ber wî awê jî ez bêm miletê Iraqê hilbijartin wê di jiyana wan de tiştekî muhîm çênekiriye ji ber wî awê neçone ser sindoqê ba min. Belê ez vê pirsê ji Kek Elî Ewnî jî bikim li gora guhdariyan li tevahiya Iraqê û Kurdistanê bi hev re 41% beşdarî hilbijartinê bûne. Li gor hilbijartina 2018 4 prosent ye 4% kêmtir xelk beşdarî vê hilbijartinê bûne. Bi nerîna min min digot qey li gor ku me dişopan min digot qey vê demê bêhtir e. Lê li gor statîstîka hindiktir e, kêmtir e wek Kek Orhan jî behs kir. Hûn veya bi çi ve girê didin Kek Elî? Gelo baweriya gel bi guhertinê tune an partiyê ku em bêjin ku ku bi dilê xwe nabînin yan jî kultura ku mirov her ser sindoqa kêm bûye tune ya jî ji ber ku li tevahiya Iraqê Kurdistanê û Iraqê ev hejmar lawaz e û li Kurdistanê jî pir zelal xuya dike hûn ser vêya çi dibêjin? Tabii astê beşdariya xelkê di prosesa dengdanê de li cî û ciya cuda ye. Tabii li Kurdistanê astê wê bilindtir e, xwe gihande 54 ji sedê. Bes wextî digel ya Iraqê kom dikin tê xwarê. Dîsa jî li nava Kurdistanê jî de ew tedî bûye du zon, zona ku bin deselatdariya Yekêtî Nîştîmanî û Goran û wan partiyan e, beşdariya wê nizimtir bû ji cihê ku li Hewlêr û Duhok û Zax û van cihana Akrê vana. Evan tesîr kirî wek ku çawa Kak Orhan behs kir ew partî û aliyên ku her li ser bêumêdkirina xelkê îş dikirin, ji bêzarkirina xelkê îş dikirin, çi li ser astê Iraqê çi li ser astê Kurdistanê ew bû sebeb ku milet kêmtir bê ser dengdanê. Paşê jî li ser astê giştiyê behsê Kurdistanê dikim. Li ser astê Iraqê jî bi rastî wekû çawa Kak Orhan got ji aliyê xizmetguzariyê ve hikûmeta hikûmetên Iraqê ne tenê ev hikûmeta Kazimî û ya berî Kazimî û ya bertirî wê jî û ya ji destpêka 2005 eger bêjin piştî danana destûrê Iraqê heta vê gavê ev hikûmete nikarin tiştekî pêşkêş bikin û naxwazin em jî pêşkêş bikin. Yani ew ambargo ew sizadanên ku êxistin ser Herêma Kurdistanê dixwastin ew naxwazin karekî bikin ji me jî qebûl nedikirin çunku ji aliyê Ereban ve dihatin rexnekirinê çima hikûmeta Herêma Kurdistanê dikare xizmetguzariya bike çima dikare cade û rêk û bana çêbike çima hûn nikarin medreseyekê zankoyekê xestexaneyekê çêkin. Eva yanî. Bin navê ku me serpêçî kiriye û me şaşiyên yasayî hene û me nizanim perê Iraqê biriye em gudariya Iraqê nakin û bin van nava lê esasen bo sekinandina Herêma Kurdistanê ji wê pêşveçûnê bû çunku em bi çend qonaxa pêş wan ketin. Ji vî canibî heqîqet pişkeka zora miletê Iraqê ji ji dengdanê bêhîvî bûn ema ez bawer dikim yanî eger du dengdanên bi vî awayî çêbibin wisa bin kontrolê de be van dezgehên pêşkeftî yên ku eynî lehze de dixwîne û netîcê didê nahêle şaşîtî çêbe yê hêdî hêdî baweriya xelkê bi hikûmeta Iraqê çêbe lê ez bawer dikim ew hêz û aliyên siyasî yên Iraqî yên ku heta vê gavê di deselatê de bûn wekî Hadî Amirî û Qeys Xez'elî û evên ku mîlîşayê wan jî hene û perê wan jî heye û vê gavê elenen dibêjin em netîce qebûl nakin netîce hatine saxtekirinê ji halbikî carê cara berê saxte bûbû ne vê carê ew naxwazin deselatê ji dest bidin a niha dest pê kirîne bi xwenîşandana bi şewitandina hinek tayêra û ewa li ser cehdean girtina rêkan duh êvarî du kesatiyên wan yên bilind hatine kuştinê li Bexdadê diyar e ku naxwazin bi sanahî vê netîce qebûl bikin ser ray wê ku hemû bizav û hewl hene ku bi aştiyane vî babetî çareser bikin belkî Ayetullah Sîstanî bê navê da yan Îran û Amerîka bêne vê beynê de her kes heval hevalên xwe rehet bike hûn zanin çi li Iraqê hatiye. Belê. Pirsa min li Kurdistanê jî me got rêjeya hilbijartinê li gor herêman ferqiyetek mezin hebû. Nimûne li Dihokê beşdarî 54 li Silêmaniyê 37% beşdariya hilbijartinê bûn. Hûn vêya çawa şirove dikin Kek Orhan? Hudûr kek Elî. Kek belê. Yani ferqiyeta bajar û bajar, şar û şar gelek bilind, gelek ferq heye. Belê. Çima Silêmanî 37, çima Dihok 54. Bi rastî pirsekî zor muhîm e, bas bersîvdanê wî jî lazim e mirov parîkî wekî siyaset ya jî wekî sosyolojiyê Silêmanê li ser fikir bike û bersîv bide wê çêtir be. Silêmanî cîkî taybet e li Kurdistanê. Yanê Ewana tiştekî zor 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 zehmet tişta biecibînin. Û em wa bawer dikim di 16 Oktoberê heta îro ew mintiqê Germiyan heta Raperîn heta nav Silêmaniyê bi xwe jî di nava xwe de wekê rexnekî tund hebû. Yani piştê 16 Oktoberê heta îro ew tişt dewam dike. Ewa bawer dikim bêbawerîkî mezin di nava miletê Silêmaniyê de heye. Çimku ew ê wan bi rê ve dibin bawerî nedane wî miletê. Mesela ez heftiyê carek tim çişim Silêmaniyê û daha zêde jî nav xelkê de digerim. Min gelek cara leqê hatiye ku xelkê Silêmaniyê dibêje ya li li Hewlêrê cadê çiliye ye, şêstiye ye, heştêye ye, bûye sed, 120, vêke 150 qismekî çêbû wa qismekî dî jî dewam dikin. Ka Silêmaniya û tişt çime çênabe? Yani ewa li li alîkî Baxdad bi xwe vê ewkê dike, hesûdiyê dikir. Feqet ew tişt li nava her sê bajarê Kurdistanê jî heye. Yani Silêmaniye jî wî dibêje, dibêje çima Hewlêr hewqa pêş de çe û Silêmaniye çima pêş de naçe. Yani li vir bêbawerîkî mezin heye û bawer dikim ew perê ku diçe Silêmaniyê Yani zêde belav nabe nav xelkê de. Li hinekî desta top dibe. Ew jî hebû. Axir operasyona navê Yekîtiyê jî tesîrekî mezin li vî hilbijartinê dawî kir. Yani xelkê carek dî bêbawer bû û ji ber wî yekê jî PDK Rayê xwe ev neqil gelek zêde kir li wî mintiqê. Hem li Raperîn zêde kir, hem li nav Silêmaniyê zêde kir, hem li Germiyan heta mintiqê Xurmatû û. Xanekîn wan dere jî rakî zêde kir. Ew jî wekî ku min got yanê xelkê wekî qalanê wî dayê ku çar sal berê hem li Pirdê hem li Sihêla xoragirîkî mezin û bersîvekî baş da neyarê xwe. Xelkê jî îro ez bêm wî aweziyê dageriya, dageranda partiyê. Feqet yani wekî ku min got sosyolojîkî cuda ye Silêmaniye. Hîç kesekî baweriyê bi siyasetê nemaye û ê wan di wekî îdare didin meşandin jî wî baweriyê nikarin bidin wan. Goran têk çû di vî hilbijartin de her li gel çixaz li gel yanekê wekî îttifaqî Kurdistanî pêk anîn jî bi rastî heme bêje tune bû û ew ê ku ji goran cuda bûn qismekî rayê xwe dana partiyê, qismekî neçûne ser sindoqê û qismekî ji wan jî dan ew nifşê nû ku dibêjin yani cara dî çar bû ev neqilkirina na dane wan. Ewe bi xwe yani ew nekokiyên nava Silêmaniyê tesîr lê kir ku xelkê kêm biçe ser sindoqê. Ev rêje di dengdanê referandumê serxwebûnê Kurdistanê de jî wa bû. Yani rêjeyê Silêmaniyê kêmtir bû ji Kerkûk û Hewlêr û Dok. Belê kek Elî Ewnî tu li ser vê hejmarê çi dibêjî li vê hejmara tevlîbûna hilbijartinê ya bajarên şarên Kurdistanê? Wala ser zêdekirin ser ev tiştê ku Kek Orhan got yanî yek ji komeka populîstan li Silêmaniyê siwarî wê pêla nerazîbûna xelkê bibûn we mixabin jî li Bexdadê ewên ku bibûn endamên parlemanî li Bexdadê bibûn hema neferên şîeyan dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê hindî sirr û esrarê vî miletî bûn hemû belav kirin danan ser maseyên ereba we bibûn neferên wan yekê digot em Esedî ne û yekê digot serxwebûn heneke û yekê digot hema du maaşa bidin min dewlet nevê tu her yekê çîrokên wisa digotin. Ev canibekê wê bû ku miletî bi rastî yên ku henek bi pîroziyên vî miletî dikirin ew ew siza dan. Yani eva beşekê wê bû heqîqet beriya ku goran koalîsyonê digel Yekêtî Nîştîmanî pêk bîne şirovekarên wê dirê ku çêtir ji me Goranê nas dikin. Digotin Goran wezê wê xirab bûye dixwaze bi yekêtiyê xwe rake. Rastî jî di yekêtiyê jî dad neda. Goran hindî dî ket çinku eslen nikarîbû kontrola endamên xwe yên parlemanî bike li parlemanê Iraqê de ew wan gudariya siyaseta bizava Goranê nedikir li derveyî wan ew awaza xwe lê didan. Ev canibek bû canibekê dî jî bi heqîqet ew Reftara reftara Heşd û Şe'bî li Şengalê û li deşta Neynewa li Kerkûkê ew parêzgarê da sepandiyê Kerkûkê ewa hinekî kîna miletê me bilind kir eva jî canibek bû yanî PKK digot were em maaş didîn vê xelkê em bi erebê xwe wan dibîn dibîn ser sindoqa dengdanê dengê xwe dane qedepê Eva tiştekê ecêb e. Eva ecêb nebû bi rastî. Ew hêzeka xwe sepandî ne, hêzekên ku yasayî nînin li wêrê, Tenanet nehêştin rêkeftina me ya Şengalê, rêkeftina hikûmeta Herêma Kurdistanê digel hikûmeta Iraqê li ser Şingarê bê cêbicîkirin û miletê Şingarê di nava ji nava va kempa bi serbilindî û bi bi hurmet vegerin ser ciyên xwe. Ema Şingariya hineka hinek pêlên wesa yan hinek awazeka wesa lê didan hinek Êzidî fêr bibûn digo em Kurd nînin hema em Êzidî ne û em girêdayî Kurdistanê nînin û hinek cara jî di berjewenda Ereba de ev axiftina dikirin, carna di berjewenda PKK de ev axiftina dikirin. Evê carê Şengaliyan sererayk û memnû jî bûn. Di nava Şengalê jî de piraniya xelkê wê dirê dengê xwe dan berbijêrên Partî Demokratî Kurdistan û xelkê kampa jî piraniya wan dengê dengê xwe dan kandîdên Partî Demokratî Kurdistan. Di vê de du mesaj dan. Yek jê yek Şengal pişkeke ji Kurdistanê, gelê Şengalê Kurdistanî ne. Ev canibe du ev hêza ku evroka li Şengalê heye hem Heşd û Şe'bî hem jî PKK du hêzên neyasayî ne divê miletî bihêlin milet vegere ser jiyana xwe ya sivîl lê mixabin hikûmeta Iraqê bi rastî çu desthilata wê nîne yanî nîşan da ku Heşd û Şe'bî dikare ya rêkeftinên hikûmetê binpê bike qebûl neke PKK jî bûye beşek ji Heşd û Şe'bî li wê dirê. Eva canibên başên wê bûn ê ku ku em. Sebebên wê wek me gotî gelekên ê ku xelk neyê ser dengdanê îzafeyê evên ku hatin gotinê mesele jiyana xelkê jî ke ve heqîqeteke ku meaşê wan, jiyana wan me û em em zerîba wê didîn yanî kêmiya deng dengderan sebebekî wê ew e ku bi sercemê hêzên Kurdistanî hinekê bawerî kêm bûye divê em xelkê xwe teşwîq bikin bên beşdar bin di resimkirina çarenivîsa xwe de ew biryarê bidin kî nûneratiya wan bike. Her çende ku Partî Demokratî Kurdistan divê carê de qazanç kiriye lê em dîsa jî ke wê bipejirînîn ku astê beşdariya xelkê dikarîbû gelek zêdetir be û baştir be netîce heqîqîtir û rasteqînetir bin. Belê, me destpêkê jî di agahdariya ku agahdarî da lê di vê hilbijartinê de li gor li gor hilbijartinên berê du partiyek ku bi ser ketin wek me got PDK û Tevgera Nifşê Nû bû. PDK bi 33 wekîl û û girtin û Newey nû nifşê nû. Nifşê ku di navbêna biborin di navbêna kurmancî û soranî de piçekî ferq heye. Nifşê nû bi me xweştir e lê nûwey nû. Tamam nifşê nû. Newey nû newe. Newey nû. Belê me got ku divê hilbijartina Neviyên nû neviyên nû. Yani neviyê nû, neslên nû, neslên nû. Neviye, nesle, belê. Nifşê, nifşê nû. Me got ku divê hilbijartinê de PDK û nifşê nû ê ku serkeftî bûn, PDK 33 wekîl girt û hemû partiyê din bi hevdû re sîh parlamenter derxistin. PDK li gor hilbijartina berê heşt parlamenter zêdetir derxist. Hejmar ji 25 derxist 33. Û neslê nû, nifşê nû ji çar parlamentera zêdetir derxist li gor hilbijartina berê. Yên herî kêm kirin YNK û Goran bû. Di hilbijartina berê de wan bi hevdû re 23 parlamenter girtibûn. YNK 18 û Goran 5 parlamenter. Di vê hilbijartinê de her du partî bi hev re ketin û 16 parlamenter girtin. Birêz Elî Ewnî hûn vê tabloyê çawa şîrove dikin? Hûn vê guhertinê bi çi ve girê didin? Yek bi rastî ew înşîqaqa yan ew parçebûna ku di nava Yekîtî Niştîmanî de çêbû ev ê karîgeriya xwe heye bi heqîqet. Ew milmilaneya navbeyna Lahûr Talebanî û Pafil Talebanî bû yeklakirina serokatiya Yekîtî. Yekîtî esasê xwe de piştî wefatbûna Xwedê jê razî Mam Celal ketiye problemekê de û nikarîne hişta jî xwe top bikin. Ew canibek bû canibê dî bi heqîqet îdara Yekêtî Nîştîmanî bo gihandina xizmetguzariyê û bo xizmeta xelkê di vê mecalî de hinekî xirab bûn. Em parêzgarê wan, wezîrên wan, mudîriyeta wan di Silêmaniyê de nikarîn baş xizmeta xelkê bikin. Ev canibek bû canibê dî nerastiya goranê digel wan dirûşmên ku çêkiribûn û yanî ketina wan a nava şaşîtiya de hem ji astê netewî de hem di astê xizmetguzariyê de hem di astê gendeliyê de hem di astê derewînbûna dirûşmên wan a bênaverokiya dirûşmên wan a welê kir ku dengên wan piranî biçin bo goranê biçin bo nifşên nû wekû cenabê we gotî we bi heqîqet cara çûyî jî PKK jî di vê meydanê de wana jî têra xwe rêkxistî hebûn. Diyar bû vê carê ew kesên ku PKK pişta wan girtin çi kesê wana der neçûn. Ê berbijêrên ku wana piştgirî kiribûn kes der neçûn. Ne li Şingalê ne li Silêmaniyê. Belê. Birêz Elîewnî raya giştî ya Kurdan encama hilbijartina şarê Kerkûk û Şingalê pir meraq dikir wek hûn jî dizanin. Wek tê zanîn şarê Kerkûkê piştî referandumê rewşa ku ketê û Şengal jî ku Heşdî Şabî û PKK li wir bi cî bûne. Heta va dema dawî nehiştin hin namzetên Kurd herin li wir kampanya xwe ya hilbijartinê jî pêk bînin. Hûn encamên hilbijartinê li van her du şar bajaran çawa dinirxînin? Rastî li Kerkûkê belê li Kerkûkê derfet hebû ku em kursiyeka dî bînîn nek Partî Demokratî ez wekî Kurd dibêjimê. Tenanet di serokatiya me de nîqaş hate kirin ku em hinek berbijêra li Kerkûkê danîn. Tu dizanî hinek. Tax û mehelên nava Kerkûkê de Kurd û Ereb nava yek de ne. Me got eger em kandîdê xwe em wekû Partî Demokratî Kurdistan li hemberî Yekêtiyê kandîd namzetan berbijêran derxînîn wî çaxî dibe milmilanê nava Kurda da Ereb yê qazanc bikin. Me bi heqîqet me got hema du hevalê me bin bila em nekevîn milmilanê nava Kerkûkê de kursiyên Kurda bila yê bo Yekêtî jî be bes em nebîn sebeb ku ji destê Kurda derkeve bikeve destê Ereba yan Turkmena li wê derê de. Lewma jî me xwe parast ji wê ku em gelek namzeda yan gelek berbijêra li nava bajêrê Kerkûkê kandîd bikîn. Ema li Şengarê bi heqîqet tîma me ku çûbûn li ser daxwaza hikûmeta Iraqê jî çûbûn pêştir rezamendî hatibû wergirtinê rê vekin we me nedixwast em bi serşikestî biçîn wê derê. Me digot divê em bi serbestî wextê diçe em alê Kurdistanê bibînin. Me li Kerkûkê jî ku li Şengalê jî li wan ciya. Wexta em çûn PKK lîstikeka qirêj anî meydanê û jinik anî nava cehdê de xwe dirêj kirin û doşka jî li serê wan gira û serê wan bana deynan hûn nêzîk ve em ê remê li we bikîn bi doşkan li we xîn. Me got babo hilbijartin em nehatîne miletê xwe bidin kuştinê, însana bidin kuştinê em şûn da vegeriyayn. Lê reftara PKK û Heşd Şebî li nava Şengalê de milet hêrs kir. Yanî hindê dî bîra wan hat mezlûmiyeta Partî Demokratî Kurdistan û bergirîkirina Partî Demokratî Kurdistan ji mafê Şengaliya ji heta azadkirina Şengalê heta xwedankirina wan a bicîkirina wan nan û rizqê wan emniyeta wan eva milet heqîqet car dî hişyariyeka dî jî bi wan çêbû welê kir ku bi şêweyekê baştir xelk were ser sindoq û evê wekû dijmenî ewa xwe heye simbolîk ev derketin em karîn istifade jê bikin ku Şengar Kurdistanîbûna xwe nîşan da و bi rastî jî şeqek li dev û lêvê Heşdê û PKK li nava Şengalê da ku vê dirê ciyê we nînin şer'î nînin. Bila quweta we heye, hûn dikarin zoriyê bikin, pere di destê we de ye, sulta û deselat di destê we de ye, lê hûn biyanî ne li vê dirê. Xudanê vê heye, ew jî nîşan da ku Şengar Kurdistanî ye, Şengar Kurd in. Ne ew awaza ew lê didin wela Êzidî ne Kurd in û Êzidî filan gelek cara ev awaza lê didan. Berbijêrên wê dirê hemû li qazanca Partî Demokratî Kurdistan derketin. Berê de jî digotin saxtekarî heye û a saxte ye. Vê gavê ne desthilat jî destê me de nebûye. Çi ew bi xwe li wê dirê bûn, ew li ser sendoqa bûn ku saxtekarî di hilbijartinê de bihata kinê PKK bikarîba, Heşd Şebî bikarîba, yê bikarîna encamên hilbijartinan li Şengarê biguhorin. Rast nîne ev. Ew wan her îşek, her rêkek girte ber xwe ku bikarin netîce biguherin, nikarîn biguherin. Belê. Gerek spas. Kek Orhan tu şîroveyê te li ser vê pirsê heye? Bi rastî Kek Elî gelek noqtê muhîm de anî ziman. Miletê Kurd di wî mintiqê de li Şingalê û deştê Musulê, li deştê Neynova li Zumar bigire heta Keskê û heta ji wê tê bendavê Musulê û heta gundê Wankî li wan dera miletê Ereb jî heye. Feqet ew miletê Ereb jî yanî di vî şerê DAIŞ'ê de ji ber ku hinekî ji wan gelek ji wan nav Kurda man dîtin ku Kurd çend nêzê wan in û çend wekê însanî li gel wan tevgeriyan ewa wî dîtin ew jî qismekî ji wan qismekî zor ji wan ew jî rayê xwe dane PDK yanî li gel PDK hereket kirin wekî Kurda hereket kirin ev ya jî noqtekî muhîm bû. Noqtekî muhîm carê dî Kek Elî pasê Kerkûkê kir. Bi rastî PDK xwedî arşîvekî mezin e di hilbijartina de. Yani mal bi kolan, mehele bi mehele, kolan bi kolan, mal bi mal zane ku kî wê çend kes dengê xwe bidin kî. Di va ewke de şarezeyîkî mezin heye. Wekî Kek Elî jî got bi rastî gelek namzet dananî li Kerkûkê ji ber ku rayê Kurda ewk nebe. Feqet mixabin ew nekokiyê di nava nava YNKê de tesîrê xwe li Kerkûkê jî kir. Ew qismekî ji wan ku mesela Ala Talebanî kiribû namzet, ew bi xwe hinda kir. Yanê piştevaniyê wî kirin bi her awê. Hîn carek dî qismekî ji wan li Kerkûkê jî hinekî kiribûn namzet, ew jî piştevaniyê wî kirin, ew jî hinda kirin. Yani miletê Kurd di vir de jî dersekî baş de got kî li gel min be ez jî li gel im. Kî neartiyê min bike ez ne li gel im. Got di vê de jî ew kir mixabin weke kek Elî jî got yani Kurd karibûn yek di doy dî jî li Kerkûkê zêde dengê xwe banîne feqet ji ber sebebê nekokiyê di navxwe de bû mane ku yek herî kêm yek ya jî di do Kurd kêm parlamenter bişênin Baxdayê. Bele. Gelek spas. Ez tiştekî xweş bala min kişand di vê hilbijartinê de ku li Kurdistanê hejmara jinên hilbijartî ji kotaya ku hatibû danîn pir bilindtir e. Ev bi serê xwe pir bi wate û pir girîng e. Ciyê kêfxweşiyê ye ku ji 63 parlamenteran ji Kurdistanê 24 kes ji wan jin in. Ku ev jî tê wateya ku parlamenterên Kurdan 39% jin in. Ez wek jinek Kurd bi rastî vê hejmara bilind vê hejmarê serbilind im, kêfxweş im. Li gelek parlamentoyên welatên Ewropa jî hejmara jinan texmînen kêm zêde hema hema ew qas e. Yanî ev hejmar ciyê kêfxweşiyê asta bilind e. Ev hûn vêya çawa dinirxînin birêz Elî Ewnî? Ev guhertin û hejmara bilind ya parlamenterê jin hûn çawa dinirxînin li Kurdistanê? Gelek spas. Rastî yanî dû ji wan dirûşmên femînîstî û ev tiştê mafê jina vana civaka Kurdî di koka xwe de civakeke jin û mêr di wekheviyê de dijîn. Yanî jiyana Kurda bê jina bi rê ve neçûye li bêrê, li cotyariyê, li karê gunda, li karê jiyanê. Jin û mêr daymen tevlî hev bûyne ve piştî serhildanê jî wexta em hatîn Hikûmeta Herêma Kurdistanê me pêk îna bê ku nîqaş bê kirine aya jina heq heye bibin yan nebin, bibin wezîr nebin wezîr, bibin parlamenter ema gelek normal wekî tiştekî qebûlkirî wekû tiştekî gelekî normal civaka me wergirt. Yanî di demekî de ye ku cîranên me hinek welatên erebî vê dîmayê nû rê dan jin şofêrtiyê bikin ne bibin wezîr ne bibin mudîr ne nika li ba me hakimên jin jî hene li Kurdistanê di mehkemeyan de dadwerê jin jî hene. Eva yanî kar li ser hat kirinê bi rastî ji aliyê serokatiya me ve, ji aliyê Serok Barzanî ve, ji wan çaksazî û reformên di nava yasayên me de bo parastina mafê jina hate kirinê. Hûn zanin yanî hinekî civaka me munherîf bûye, hinek civaka me ji rêya xwe ya siruştî xwezayî bi der ketiye we hinek bin tesîra civakên dewrûberê xwe ketiye. Ev muhtacî reforma ye. Em bawer dikin roj bo rojê beşdariya jinan di hilbijartinan di siyasetê de di îdara welatî de zêdetir dibin. Heqîqet di vê hilbijartinê de me kotayek daniye eger li sê zala sê endama divê yek jin be. Ev ê carê pirrî wan jina bi heqê xwe serketine ne bi dengê kotayê. Yanî zelam li pey wan hatiye ew li pêşiya zelama de ne û ev e wekî we gotî xaleka geş e bo me li ser astê cîhanê jî yanî niha pîvaneka pêşkeftina miletan ew e ka mafê jinan, mafê zarokan eva çawa serederî tê kirinê normal li civaka me de ew pêşveçûn em dibînîn di pê mafê pêkînana xêzanê, di mafê wê şolî de, di mafê beşdarîkirin di siyasetê de. Wekî çawa we gotî di xaleka geş e bo me jî bi rastî cihê dilxweşiyê ye û nîşan dide ku jinên bihêz, jinên xwedî kesayetî nava civaka me de kêm nînin hene û partiyên me jî di îxtiyarkirina namzedên jin yên xwedan kesayetî û xwedan giranî di wê de durist bûne. Yanî carna dibînî afetek jinek dernaçe ew jin hinekî şaşîtiya me ye wextê em jineka lawaz destnîşan dikîn nekê wê jî ew jin bi xwe li ser kesayetiya wê gelek qayîm nîne xwe piçê nekiriye xwe ava nekiriye ew e sebeb ger ne civak jî jineka baş be wê jinê dipejirîne û deng jî didê û piştevanî jî dike û nimûne wê jî wekî hûn dibînin divê hilbijartinê de rolê wan diyar û berçav e. Belê gelek spas bi rastî cihê kêfxweşiyê bû ev nûçeya ku me xwend û me dît. Kek Orhan tu li ser vêya tu şîroveyê te hene serkeftina jinan di hilbijartinê de. Kurdistan bi rastî di rojhilata naverast de cîkî herî modern e. Yani cara ewil 2007 wextê ez çûme Kurdistanê. Li Tirkiyê hinekî şerê vî awê dikir. Ka turban hinekî serê xwe dikin. Ê ku turban serê wan be dikarin biçin hinekî ciya, nikarin biçin hinekî ciya. Heta gelek ji wan jî gelek ji wan jî nikaribûn biçin unîversîte bixwendina. Wextê ez çûme Kurdistan berê xwe dayê Kurdistan bi rastî cîkî ew e yanî hezmkirinê modernîtê li wê heye. Yanî Kurdistan ne ew e kî çî li xwe dike, çima li xwe dike, kî çî vedixwe, çima vedixwe, kî çî dixwe, çima dixwe, kî çî li xwe dike, çima li xwe dike. Kurdistan ne li wî tiştê ye. Kurdistan taybetmendîkî wî yê dî jî heye. Min bi çavê xwe dît yekê Xristiyan ku li dairekî dewletekî şûl dike. Eger rojekê wan ê xêrê be, misilman diçin rojê wan ê xêrê pîroz dikin. Bi eynî tişt ew ê Xristiyan jî ew jî tên rojê xêrê ya rojekî bimbarek ya rojekî muyum yê mesela wekê Newroz ew jî tên ê Kurda pîroz dikin. Yanê cîkî wisa ne ji ber wê yekê yanê zor ecêb nîne ku hewqa jin li Kurdistanê hatine ew kirin. Karibû ku zêde jî bê ew kirin çimku wekê kek Elî jî got yanê bi zanabûnê xwe tên, bi dîplama xwe tên, bi sertîfîka xwe tên û hizb jî piştevaniya wan dike. Rûkê wan ê modern dertê pêş ku dinya tevî şaş dibe bi rastî. Belê. Tiştê ser vê xalê tiştê balkêş ew e ku sibê mewlûda pêxemberê Îslamê ye. Bi dehan Êzidiyan, bi dehan Mesîhiyan pîrozbahî şandine li Facebookê, di name, di peyamên Messengerê, li WhatsAppê bo me û ew jî bo hevalên xwe yê Musulman dişînin. Wek ku çawa ji dayikbûna Îsa pêxember yan cejna Cemayê ji sersala Êzidiya Musulman li wan pîrozbahiyê dikin. Ev atmosferekê gelekî baş ê pêkvejiyan û hevûdu qebûlkirinê ye. Belê. Belê gelek spas. Ez bawerim pirsek me hebû birêz Mustafa Kalpak pirsiye. Ew mesela neslê nû û nifşa nû û nêwey nû xuyayî bal kişand. Me hinekî nav tev li hev kir. Kek Mistefa dibêje ku karê roja pêş li Kurdistanê bibe partiya Tevgera Nifşa Nû dikare roja pêş li Kurdistanê bibe partiya duyemîn. Bi kurtî siyaseta Nifşa Nû bo Kurdistan çi ne? Yek ji we mêvanan dikare parêkî behsa Nifşa Nû bike bo agahdariyê spasiyê dike. Ez baxwim ya kek Orhan. Ez karim viya bibêjim. Ber ku bal kişandiye gelekî belê. Hizbekî ku bêkok be, di hinekî erdê xweş de wextekî kin de şîn dibe bes zû ziwa dibe. Goran jî hizbekî bêkok bû, tu du hilbijartin ya jî sê hilbijartinê de têk çû. Ez bawer nakim ku nifşê nû sê hilbijartin jî dewam bike. Bes qenaetê min ew e Piştê çûyînê Nêçîrvan Mustafa û emrê Xwedê kir Mam Celal. Yanî Yekîtî û Goran jî bi rastî bêserî me. Ewa tesîrekî lê kir ku heta hereketekê wekê nifşê nû. Yanî bi rastî ez bi xwe wextê nifşê nû dinêrim şaş dibim. Wextê 25 ne Referandumê Kurdistanê yekî bi navê hizbekî rabe li stadê Silêmaniyê bêje ez serxwebûn naxwazim û xelkê rabinê bi rastî eve eve ne tiştekî ew ke yanî çawa bibe partîkî dû eve şermezariye rûreşiye bo Kurda û qenaetê min wê nebe hizbê duyem wê têk biçe çimku bêkok e yanî. Belê kek Elî Ewnî tu çi dibêjî? Wala ez ez jî heman nêrîna ez ez digel wî hevbawer im ku ewan reftara wan tenê amadekirina millet e li ser pirsên lehzeyî di gavê de çi hene vê ca xwe nîşandana dikin meşa gelek zêde populîst in bi rastî jî çi fikrê stratejiyê wana nîne yanî ew ê ku xelkê wexto me got yanî bêrêziyê bi pîroziyên vî miletî bi sîmbolên vî miletî bi amanc û xewnên vî miletî dikin ew ew in ew neslek hîn kiriye we li parlemanê Iraqê jî ew. Komekî wan bûn bê rêzî dikirin, bê hurmetî dikirin bi xewn û hîvî û bernameyên vî miletî. Ez jî bawer nakim zêde dewam bike îlla eger ew rûnin û hinek însanên zana bînin, serokatiya xwe çêkin, stratejî bi xwe denîn lê bi vî şiklê ku heyî çi ji şîn nabe. Hema wekî Goran ma cara çûyî ji Yekêtiyê zêdetir deng anîbûn. Ji hemû hizbên Silêmaniyê Goran pitir anîbûn û Goran nema vê gavê. Ez bawer dikim ew jî bi eynî cî eynî çarenivîsê wan heye belkî hereketeka nû li Silêmaniyê ser hil bide. Çunku em dibînin roj bi roj Yekêtî jî li kêmiyê didin. Ev serokatiya vê gavê ji wan jî ken em dibînin ketine astengiyê de û hemû ew nifşê berê yê şoreş şoreşgêrên nava Yekêtî Nîştimanî hemû dane aliyekî xelkên dî anîne nava wana da ewek çêbûye istikakek yan dijberiyek çêbûye nava cîlê kevn û cîlê nû ji amanc ji bername ji reftarên rojane wê de nîşan dide ku Yekêtiyê ber bi problemên dî bibin. Her çende em dibêjin bo me şirîkekê wekû Yekêtî Nîştîmanî ser wê musîbeta ku çêbû jî li 16 Oktoberê lê dîsa jî Yekêtî Nîştîmanî ceribandiye bo Silêmaniyê gel Partî Demokratî Kurdistan şirîkekî wekû Yekêtî Nîştîmanî çêtir e ji hêzeka nû yê ku em çi jê nizanîn yanî bername wan zelal nîne ruh û rîşalê wan nîne stratîjiya wan ya Kurdistanî û neteweyîbûnê nîne. Baş e bi vê ev girêdayî hûn helwesta Partiya Goran çawa dibînin? Me di medya Kurdî de xwend ku li ser têkçûna di hilbijartina Iraqê de îstîfakirina Serokê Goranê Ömer Seyîd Elî û Komîteya Rêvebir a Partiyê hat hat ragihandin ku wê partî ji bo yan wê çawa bêjim ji aliyê komîteyeke demkî bê rêveberkirin û îstîfa kirine hemû ji ber vê netîceya ku bi serneketina hilbijartinê de veya ev nirxandina partiyek ku xwe dinirxîne ku em bi ser neketin siyaseta xwe de û îstîfa bikin hûn vê nimûneyê çawa yan nimûneyek bi min nerîna min modern e hûn veya çawa dinirxînin vê helwesta goran? Rastî ev e cara yekê ku partiya cara yekem partiyek helwestek wan nîşan dide belê. Belê dengê wê kêm be li şûna wê ku bêje sexte hatiye kirinê neheqî li me hatiye kirinê bê belê me şaşîtî hebûne we me zirar kiriye em diçin em xwe çêkîn serokatiya goranê mesuliyet qebûl kir lê bi rastî jî yanî em ku li dervey goranê bûn me dizanî goran ber bi ji navçûnê diçe wekû çawa vê gavê ez û kak Orhan mutefiqîn hevrane li ser wê ku nifşê nû jî dewam neke çunku Esasê wê, hîmê wê li ser stratejiyek bo Kurdistanê nebû, li ser dijatiya vî û vî û nara dengê topkirina dengên narazî û pirrî îxwan di nava Yekgirtûyê de bûn. Îxwan aslen ê Îxwan Muslimîn bernama wan ew e dijî hizrê neteweyî bin, di hizra umet û Îslamê de ew kin. Lewma jî me didît ên ku çûbûne Bexda hemû li ser bêrêzîkirin bi meselên netewî, bi pirsên neteweyî, bi pirsên nîştîmanî şol dikirin û wana zarareke gelek mezin da goranê we goran bac yan xwîka wan endamên xwe didin ên ku dijatiya hizra neteweyî kirin a milet goran bi wan nas kir ku em careka dî bawerî nadîn we we bawer dikim ku newey nûyê jî yan nifşê nû jî eger avriyeke li xwe nedin li ser ser jin û xwe da nerêjin ve siyaseta xwe stratejiya xwe dana ew eynî çarenivîsê bikin. Bes bi her hal ev helwêstê serokatiya Goranê helwêstekê ez pozitîv dinirxînim ez jî ku ew mesuliyetê qebûl dikin dibêjin şaşîtiya me ye bila desteyeka nû bên Goranê eger dikarin bila rakin. Esasen Goran dizanîbû ku ew ê zerarê bikin. Çûn koalîsyonê nava Yekêtî de gotin belkî em li cihekê du sê kursiyeka qazanc bikin xwe bihêlîn vê carê jî. Ê bi ser neketin. Nava kempînê ji de ew Yekêtî bi şer diçûn nava yê kempînê de aciz bûn digot çima em dengê xwe didîn hevalê we hûn nadin hevalê me. Ew jî digotin. Belê. Gelek spas. Birêz Erê Ewnî bi ya we tu xebatek heye ku parlamenterên Kurdistanê wek bloka Kurdistanî di parlamentoya Bexdadê de tev bigerin, bi hev re bi yek deng beşdarî hikûmeta nû bibin yan jî di muxalefetê de bi hev re bin? Wê çawa be? Belê rastî em di qonaxekê de me blokeka Kurdistanî hebû ya hemû partiyan wexta rehmet lê Mam Celal sax bû li wê dirê. Li Bexdadê wî îdare dikir, li Kurdistanê jî Serok Barzanî îdare dikir û destkeftên baş jî hebûn ji aliyê emniyetî, pêşveçûn, avadanî, darayî, pirsên neteweyî, heqên me li Bexda gelek pêşveçûn çêbû. Kengî me zirar kir wexta ku parçebûn çêbû, goran xwe cuda kir, nifşê nû xwe cuda kir, îslamiya xwe cuda kir, yekêtiyê xwe cuda kir. Îdî ew bi me karîn, wezîrê me derxistin, postên di destê me de derxistin, ambargo danîn ser me, bûdceya Kurdistanê birîn. Me di kempîna xwe de berdewam digote partî û aliyên siyasî wexta hûn kempînê dikin, kempîn ewlen hilbijartinên Iraqê ne. Eger me gazindek jî hebe ji hikûmeta Iraqê ye. Nabe kempîna min serinde em hebû xirab bikîn. Partî gendel in, partî diz in, partî dîktator in, partî gerîçî ne, paşverû ne, partî nizanim eşîret in. Mijûlê vê bû. Me got tiştekî tê de bihêlin bo piştî hilbijartinan wê ku rûyê me bigire em em şerm nekin vêja neçin ba hev bila têra hindê tê de bimîne em li gel hevû dûrî bîn. Heqîqet sibê biryarek û şandeka Serokatiya Partî Demokratî Kurdistan biçin Silêmaniyê digel partî û aliyên siyasiyên wê derê hemûan rûnin yê ku qazan jî kirin yê ku qazan jî nekirin. Dîtina Partî Demokratî Kurdistan ew e ku blokê Kurdistanî çêbibe. Blok jî çênebe em hindek xetên giştî, çarçoveyekê giştî bo pirsa Kurdî danên heta eger em li parçe jî bîn lê hinek pirsê Kerkûkê ye, pirsa madda 140 ye, pirsa bûdca Kurdistanê ye, pirsa eskerê Kurdistanê pêşmerge ye, eva pirsa qanûna neftê, eva mafê gelê Kurdistanê ye. Yanî tu tu hej partiyê bikî ya nekî, partî hej yekêtiyê bike ya neke, yekêtî hej goranê bike ya neke, divê li wê derê dengê me yek bê li ser hinek pirsên giştî. Em karên tiştên rojane, tiştên berdest em em yek muttefiq jî nebîn. Bes li wê derê elbet xewna me ew e ku em yek dest bîn, yek blok bîn, yek tîm bîn. Ji wê kak Nêçîrvan wê hereketê dike wekû serokê herêmê jî ku serokatiya me jî ku polîtbîroya me, mekteba siyasiya partiyê mijûlî wê hereketê dibe. Belê. Belê. Gelek spas Kek Orhan tu şîroveyê te li ser Me ji bîr kir bibûre yek xala dî jî eger em bikaribîn yanî hemû hêzên Kurdistanî bikin yek blok pişka me li nava parlemanê de nêzîkî 20 ji sedê ye. Eva 20 ji sedê tu giraniyeka mezin e tu bikarî biryarên parleman diguhorî, beşdarî dikî li ser heqê Kurda. Eger çewneke hîviyeke eger em bişên xwe bikin yek, em dikarîn gelek tişta li parlemanê Iraqê tespît bikin bo Kurdistanê. Bibûre. Pirsa me belê, pirsa me heye ez ê vegerim dîsa. Belê Kek Orhan Li ser vê pirsê tu şîroveyê te hene li ser? Yani wextê mirov berê xwe de tarîxê Kurda û teban tarîxê Rojavayê Kurdistanê mesela 1991 heta 92 bereyê Kurdistanê hebû. Eger bereyê Kurdistanê tune bûya îro tu hûn bawer bikin ku Kurdistan tune bû. 2003 wextê Amerîka hatin nav Iraqê eger dubare Kek Mesûd û Mam Celal destê xwe nedane hevûdû û van hizbê dî jî ne li gel wan bûna di referandûmê 2005 de ku qanûnê esasî çêkirin û mesela Dewletekî federe, bingehê dewletekî federe çêkirin û birin dengê xelkê. Eger wî çaxê Kek Mesûd û Mam Celal destê xwe nedane hebûdû, îro Kurdistanê federe jî nedibû. Piştê dagirkirinê Oktober lazim e balansekî carek dî çêbe navbeynê PDK û YNKê. Yanî eva du hizbê esas in. Eger hinekî deng zêde bînin jî, hinekî dengê wan kêm be jî, baz her yek ji wan xîtabetê wan ê mintiqekê heye. Eva rastîkî ye, yanî bivê nevê rastîkî ye. Rastîkê me yê Kurdistana Başûr e. Lazim e ev car jî yanî yekî nebêje dengê min zêde ye ya jî dengê min kêm e. Wî tiştê ku Mam Celal û Kek Mesûd, birêz Kek Mesûd kirin ev car jî bê kirin ji ber ku meselê Kurda zor muhîm e û bi rastî ew mesele jî wê li Baxda hal bibe ne di nava Kurdistanê de hal bibe. Ji ber wê yekê Kurd yekhelwest bin, yekreng bin û yekbîr û bawerî bin di meseleyê esasî de. Di meseleyê esasî çi ye? Meseleyê esasî qanûnê esasî 140 e, madê 140 e. Meselê qanûnê neft neft û gaz e. Firotinê wan e û derxistinê wan e û pêkanînê wan e û ya jî çeşîtkirinê wan e. Baş meselê pêşmerge ye, meaşê wan e, mûçeyê wan e. Evane tiştê mühim in. Ji ber wî yekê eger ku wekî çawa Kek Elî jî kerem kir, yanî 20% dengê parlamentoyê Iraqê Kurd karin temsîl bikin û herî blokê mezin in jî. Yanî dibin herî blokê mezin. Eger yekîtiyê xwe kî bawer dikim îro her kes di wî fikrê de yanî ê kêm dengê wan hebe ê zêde jî hebe meseleya esasî de karin di ser hinekî esas de pêk werin û ez texmîn dikim kek Mesûd bi xwe jî kek Nêçîrvan jî layê dî jî wazanim yanî Qubat kek Qubat û evê dî jî yanî ne zêde zitê vî îşê ne. Ez texmîn dikim wê pêkhatinekî baş çêkin. Yani eger bloqekî Kurdî çênebe jî di hinekî esasa de wê pêk werin û wê bi hev re hereket bikin. Belê. Gelek spas birêz Elî Ewnî em wek diyar e di parlamentoya Iraqê de gelek aktor hene. Tu partî nikare bi serê xwe hikûmetê ava bike. Heta du partiyê herî mezin jî ku werin kêleka hevdu têra piraniyê nakin ku hikûmete koalîsyon ava bibe, ava bikin. Kêmtirîn divê sê partî bi hev re hikûmetê ava bikin. Hûn wek PDK bi serê xwe an bi bloka Kurdî re ji bo beşdarî hikûmeta nû bibin çi şertê we hene? Ewelen dîtina me wekû Partî Demokratî Kurdistan ew e ku em carê ecel lezê nekîn, em lezê nekîn. Eger mobayla min vemiriya û şarja min xilas dibe. Em lezê nekîn li wê ku biçîne nava yanî berî ku ew xwe yeklayî bikin em çi nava koalîsyonê de. Wan şîe û şîe vê gavê problem heye. Sadr dibêje divê ez serokê hikûmetê danêm û ez hikûmetê pêk bînim. Wa Nûrî Malikî jî zû ketiye vê gavê koalîsyonek çêkiriye ji aliyê şîî ku nêzîkî 90 kursiya dibin. Lê dîsa ji Nûrî Malikî bêyî me nikare tiştekî bike, bêyî Sunniya nikare tiştekî bike û em çaverê ne ku problemên nav mala şîe şîe yeklayî bibe. Paşî em werîn biryara xwe bidin. Ema me pirsên xwe hene, derdê me û derdê şîa ji hev cuda ye, derdê me û derdê sunniya ji hev cuda ye, me heq û hiqûqê Kurdistanê û rêç û xebata Kurdistanê cuda ye. Lê em vê gavê me xwe girtiye yan em sebir dikêşin bizanîn wan çi heye bo me, kî pitir digel pirsa Kurdî guncayî be em ê biçin wê. Ema xweya dike ku nehêlin wesa bi sanahî Sadr hikûmetê pêk bîne û ev hereketa ku vê gave heye givaştinên mezin li ser Sadr jî hene ji aliyê Îraniya jî ji aliyê derve jî yanî texmîn dikim nehêlin Sadr bibe serokê hikûmetê wekû çawa cara çûyî nehêşin Elawî bibe serokê hikûmetê kutla Elawî kutla mezin bû birin dadgehê şiroveyeka nû jê re anîn gotî ew kutla ku piştî hilbijartinê tê pêkînanê ew navê kutla mezin e ne ew ê nava hilbijartinê de derketî û hosta nehiştin Eyad Elawî bibe serokê hikûmetê û ket destê Nûrî Malikî wan de. Belê. Di çapemeniya Rojhilata Navîn de tê gotin ku partiya ku di hilbijartinan de yekem derket Hereketa Sadir û ya Suniya ku Muhammed Helbûsî serokatiya wê dike Partiya Teqadum û herwiha Partiya PDK wê bi hevdû re hikûmetê ava bikin wa dibêjin. Her çiqas encamên hilbijartina resmî nehatiye diyarkirin jî li korîdoran hikûmeta nû wê çawa be wê kî bi hevdû re ava bike tê axaftin û di medya jî tê gotin. Hûn bi nerina we şansê avakirina hikûmetek bi vî rengî heye wekû li korîdora tê gotin ya jî wekû Me digel hîç aliyekê siyasî li hevhatin nekiriye. Belê. Telefona we ez bawerim hat guhertin. Ez bawerim şarza kek. Kek Elî têk çû. Erê ez bawerim şarza wî têk çû. Em çawa bikin gelo em dewam bikin kek Orhan. Li ser pirsa dawî ku me got li korîdora tê axaftin ku şansê avakirina hikûmetek bi vî rengî heye ku Partiya Hereketa Sadir û Partiya Teqadûm şansek wa heye. Bi rastî wekî kek Elî Awnî jî behs kir, nûke Kurd li ciyê xwe sekinîne û li li dûne ka ê ku tên dixwazin li gel wan hikûmetekê ava bikin wê bo wan çî bikin. Yani hinekî meselê wan ê esasî hene, meselê madê 140 e, Meselê gaz û neftê ye, firotinê wî ye, derxistinê wî ye, parvekirinê wî ye, meselê biçe û miçê ye, meselê pêwîstiyê pêşmerge ye. Evana tev meselê muhîm in û navbênê hikûmetê herêmê û Bexdayê nekok in, nekokiyê mezin in ev tiştane. Wê Kurd li pêşî li dû bin ka ew bi xwe di nava xwe de karin çî bikin û dû ê ku werin tiştekî ji wan tale bikin bêjin werin em li gel we hikûmetekî deynin wê bêjin ka hûn ê çî bidine me. Yani kî di van mesela de meselê esasî de kî li gel wan gavekî pêş de were wê ew jî li gel wî erin. Feqet Li Baxda tiştekî herî muhîm heye. Yanê hikûmetekî bê avakirin geleke îlle ji terafê Amerîka jî bê erêkirin. Û îlle geleke ji Îranê jî bê erêkirin. Hikûmetkî ku bê erêkirin eger ne bi dilê Îranê be ew hikûmet li Iraqê nikare bimeşe. Eger ne bi dilê Amerîka be jî nikare bimeşe. Ê meselê Kurd bi rastî tiştekî dîna wan dikişîne û li serî jî hesas in. Her çiqas Amerîka dibên Iraq ne Afxanistan e ya jî Sûriye ne Afxanistan e. Me me bi biryar in em ê li va dere bimînin jî carek dî yanê dilxuşûşîkî mezin heye di nava Kurda de. Yanê ew jî fikir dikin eceba rojekî Amerîka wan tenê bihêle. Ji ber wî awê yanê gavê wan û pîvanê wan û bîr û rayê wan ne ser li ser mintiqek ye. Yanê du alî, sê alî, çar alî fikir dikin û dixwazin ku yanê eger Amerîka li wê be jî ne li wê be jî karin çawa li wê ciyê xwe de bimînin û bo berjewendiyê miletê xwe karibin bo xwe çî bikin wê li dû hereket bikin. Dibe ku li gel Malîkî bin jî dibe li gel Sadr bin jî. Feqet yê esas yanê kî bo wan bo pirsgirêkê wan nêzîkayî bike wê ew jî li gel wî bin. Belê. Gelek spas kek Orhan. Mêvanê me birêz Elî Ewnî ji xetê ket. Ez bawerim şarza telefona wî qediya. Em her berdewam bikin. Çend pirsê min ê din jî hebûn ji ber ku îro hûn her du mêvanê me bûn. Me xwest bi hilbijartinê û bi rewşa nû ve girêdayî em hinekî behsa sînorên Kurdistanê û sê aliyê din ê Kurdistanê jî bikin. Çend pirsê me hene. Kek Orhan em karin bi te berdewam bikin hinekî şirovê van pirsan. Em binerin heger Kek Elî hat baş dibe û ku nehat jî em ê bê wî berdewam bikin bernameya xwe. Em li jenerîka xwe binerin. Me em ketin pirsa Kek Orhan em bernama xwe berdewam bikin em werin ser pirsên xwe yên din. Ez wiha dest pê bikim ji ber ku Şengal dikeve ber maddeya 140 hêzên Başûrê Kurdistanê nikarin yekser mudaxele bikin li ser rewşa Şengalê, hikûmeta Bexdadê û hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser rewşa Şengalê û çareseriyê li hevdû kiribûn. Lê heta niha ne Heşdî Şabî û ne jî pkk ji bo ku ev çareserî pêk were rê nedane. Wek me gavka din jî got, heta di dema hilbijartinan de Namzetên PDK'ê nikaribûn têkevin Şengalê û xebata hilbijartinê jî bikin. Bi nerîna we rewşa Şengalê û wê heta kengî wiha be, biryarên her du hikûmetan bi hevdû re wê kînga pêk were, wê rewş çawa be Kek Orhan? Şingal bi rastî cîkî taybet e. Ne tenê Şingal, li ber wî mirov kare bêje Hinekî qismê deştê Neynova heta Kerkûk û Xurmatû jî bi eynî şêwe ye. Yanê hikûmetê Amerîkî li gel Brîtanya û li gel hikûmetê Iraqê navendî û heta hikûmetê Herêmê Kurdistana Başûr jî yan pêkhatinekî gelek baş, pozîtîf ku bîr û rayê Êzîdiya jî tevî di wê de dihate bicîkirin û pirsê wan di wê de dihate çareserkirin. Navbênê hikûmetê Herêmê Kurdistanê û Baxda û xelkê Şingalê jî pêkhatinekî baş çêbû, aqtekî baş çêbû û piştevaniyê vî aqtê jî vî pêkhatinê jî ew kê jî dik Amerîka û Brîtanya jî dikir. Feqet PKK li gel hinekî ê ku alîkariya wan dikin li nav Êzîdiya û bi am jî Heştê Şabî bi her new'ê xwe li wê rê nedan ku ew aqtê di navbeynê hikûmetê herêmê û Baxda bi çavdêriyê Amerîka û Brîtanya û bi rizayê xelkê Şingalê pêk bihatiye rê nedan ku pêk werin. Yanê li wê bi bi tavrekî nexweş PKK dixwaze ku li wê nekokîkî derxe heta Kurd Êdî bêjin heta kengê em ê riza li vî tiştê nîşan bidin. Vê ew ê tev digerin û bi Îran û heta Heşdê Şabî bi her new'ê xwe piştevaniyê vî îşê dikin. Ji ber vî yekê jî hikûmetê Bexdayê jî nikaribû îsrar bike, nikaribû îsrar bike ku wan Aqtê ku di navbeynê hikûmetê Herêmê û Baxdayê de pêk hatibû li wê bi cî bikin. Û di vî hilbijartinê de jî carek dî eşkere bû PKK rê neda ku namzatê wî mintiqê bi xwe biçin li wê bangêşiyê hilbijartinê bikin. Yani di vî halekî wisa nexweş de ye. PKK ew e yani Kurd eger bêjin ji wan re ya vî mintiqê terk bikin, bihêlin em gundê xwe avadan bikin, em gundê xwe rêk û pêk bikin, em rê çê bikin, em zeviyê xwe deynin, em heywanê xwe xwedî bikin, bêjin na. Feqet sibê 80 şebî bêje PKK ji vê derê derê ji va ciya terk bikin wê terk bikin. Feqet ku Kurd bêjin terk nakin. Mixabin pirsgirêk me wisa ye û hê jî ew pirsgirêk bê derman e. Hêvî dikin ku di bernamê hikûmetê herêmê de û evê ku carek dî di hilbijartinê de dengek baş anîne ya jî Partiyê Kurdistanî di vî meseleyê de bibin yek deng, yek reng, heta bandorekî li hikûmetê Iraqê bikin ku karibin xelkê me yê Şingalê ji ji kampa derên, ji bin çadire de biçin ser erd û avê xwe, biçin ser xaka xwe, biçin mala xwe bi awekî bijîn û carek dî avadan bikin. Belê. Gelek spas Kek Orhan em. Pirsek din bikim, ev du mehên dawîn bi taybetî rêvebirên leşkerî û yên parastinî yê Îranê gef li ser gefê li ser penaberên Rojhilatê Kurdistanê ku li Başûrê Kurdistanê bi cî war bûne dixwin. Ev gef tehdîda wan bi gotinê nema hem hêzên asîmanî û hem jî yên erdê Hin herêmên Başûrê Kurdistanê bombebaran kirin. Ev penaberên Rojhilat ji roja ku Başûrê Kurdistanê ava bûye û beriya wê jî li herêmê ne. Çima ev du mehên dawîn Îran gefan dixwe û hicûm dike? Herwiha bi vê pirsê girêdayî pirsek din jî tê gotin ku Pkk li Qandîlê û sînorên navbêna Başûr û Rojhilatê Kurdistanê lawaz dibe. Gelo ji bo hêzên Rojhilata Kurdistanê li şûna PKK'ê bi cî û war nebin Îran van êrîşan dike? Yan jî eceba dikare para guhertinên dawî ya di nav YNK'ê de ku çêbûye ji ber wê be, yek ji sedema ew be, hûn vêya çawa dinirxînin? Îran Yani eger mirov berê xwe bide 50 salê dawî de û teb'an jî piştê ku Humeynî bû desthilatdar li wê roj bi roj armancî ew bû nekokiyên nava xwe nebe sebeb ku têkçonekî nava Îranê de çêbike. Îlla ew hewl dide ku şer li kê derê bihêle, li Beyrûdê Lubnanê bihêle, li Sûriyê bihêle, li xakê Îraqê bihêle, li wa dere şer çêbike, li wa dere berevaniyê welatê xwe bike ku heta şer nekeve nava wan. Yani îro jî Di nava miletê Kurdistana Rojhilat de bi rastî hişyarbûnekî mezin heye û ew partiyên wan jî teb'an çar heb ji wan navbeynê xwe de hemahengîkî baş çêkirine, wekî îtifaqkî baş çêkirine û roj bi roj çalekiya wan nav erdê Kurdistana Rojhilat de çêdibe. Ew jî îro Li dû ne ku pêşî li van çalakiyê Kurdistana Îranê bigirin. Ji ber wî yekê jî dixwaze ku tehdîtê gef bike li hikûmetê herêmê û tehdît tehdît dike hikûmetê herêmê ku ew bi xwe van hizbên rojhilata rojhilata Navîn û Rojhilata Kurdistanê Îranê li nav axa nav axa Başûrê Kurdistanê bêtesîr bike û bi vî şeklê tevdigere. Roza Xan. Biburin ez jî ji xetê ketim kek Orhan bibure temaşevanên hêja nizanim çi bû Ez jî ji xetê ketim mixabin. Kek Orhan bibûre me gotina te birî. Belê. Em werin pirsa xwenî pirsek din em bikin. Ji ber ku agera hebûna pkk li Başûrê Kurdistanê hikûmeta Tirkiyê bi salan e êrîşan dibe ser Başûrê Kurdistanê. Van demê dawî bi dehan karakolên xwe li ser axa Herêma Kurdistana Azad ava kirine. Bi sedan gund vala bûne û zevî beyar mane. Ev herêmana ji xizmeta hikûmeta Kurdistanê jî gelek caran bêpar dimînin. Wek diyar e pkk qanûn û nîzama Herêma Kurdistanê piştguh dike. Ji bo vê jî Tirkiye ji bo xwe ji Tirkiyê biparêze bêhtir dikeve nav kûrahiya axa Kurdistanê û çend caran hêzên pkk û hêzên pêşmerge hatin hemberî hev. Li gel gelek problemên Herêma Kurdistanê ev jî yek ji wan e. Kek Orhan ev çîrok wê çawa biqede, rêya çareseriyê çi ye? Bi a min yani li gorê teknolojiyê îro bi vî şêwayê serketinê PKK bêîmkan e. Ya herî muhîm ew e PKK li gel hikûmetê Tirkiyê bi agirbestekî bi rûmet pêk bîne were û çek deyne. Ev wê bibe destpêkekî ku li Kurdistana Başûr ew ê ku mal û xaniyê xwe terk kirine, gundê xwe terk kirine, warê xwe terk kirine carek dî vegerin wan dera û avadan bikin û şînayî bêxinê û karibin heywanê xwe terşê xwe xwedî bikin û bibin carek dî xwedî mala xwe, xwedî erdê xwe. Ya herî muhîm ev e. Wekê dî tevgerê PKK û çalakiyê PKK tenê xisar dida hem Kurdistana Bakur û hem jî Kurdistana Başûr. Ku bi rastî Kurdistana Başûr êdî bê mecal bûye. Yanî ji alîkî ve dibê birakujî heram e, feqet ji alîkî ve dî jî yanî dibê kêr gîşte hastiyê 400 gund, 500 gund vala bûye, milet bêçare û bêzar hatiye kete nava ketiye nava bajara carek dî nikare biçe gundê xwe avadan bike. Bele. Belê. Kek Orhan li gor gelek çavkaniya van demên dawîn Tirkiye di haziriya êrîşeke nû li ser Başûrê Kurdistanê de ye. Tê gotin ku Tirkiye di civîna pêş ya Grûp Bîstan de bi hevdîtina Biden hin encaman wernegire wê êrîşî Rojavayê Kurdistan wê êrîşî Başûrê Kurdistanê bike. Di rewşek wiha de tesîrek gelek mezin wê li Başûrê Kurdistanê jî bike. Hûn aqûbeta hûn çawa dibînin vê ya? Yani li Başûrê Kurd li Rojavayê Kurdistanê serkeftinê Kurda yekgirtinê Kurda ye. Eger Kurd li wê yekgirtî nîbin wê serkeftinê wan û bi cîbûnê wan avakirinekê wan ê sîstem bi rastî wê gelek zehmet be. Nuka Tirkiye li dû ye ku li gel Amerîka hinek tişt bi dest bixe. Hûn zanin nekokîkî gelek mezin heye navbeynê Tirkiye û Amerîka de. Amerîka bi xwe wextê nekokî xwe li gel Amerîka nikare hal bike, ince berê xwe dide Kurda bi sayê Kurda ku hinekî tawîz ji Amerîka ya jî ji Rûsya bigire. Yani Tirkiye îro wî tiştê dicaribîne wê ji Amerîka re bêje eger va tiştê ku ez ji te dixwazim eger hûn nede min ez ê neyartiyê Kurda bikim ya ez ê şerê Kurda bikim ya jî êrîşê Kurda bikim. Yani Tirkiye di şerdekî wisa de şantajê li Amerîka û Rûsya dike û wan Kurda jî ji xwe re dike mana ku karibe êrîşê wan bike. Eger êrîşê wan bike wê bi ser bikeve mixabin dewletekî herî mezin yê NATO ye, yek ji wan herî mezin yê NATO ye û xwediyê îmkanekî mezin e di çek de çek di dest de ye. Yanî kare li wê PKK ya jî PYD ya jî HSD bêçare jî bike bi rastî. Belê. Kek Orhan ez bawerim pirs pirs hene me pirsek dît heger hevalê me karibin bînin ser ekranê. Dibêje birêz Bilal Görgü dipirse dibêje balkêşiya mezin a dengdanê dengdanê Kurda hemû Kurdistanê Xaneqîn bire kelaya Kelêrê. Kelêrê. Kelêra heya Şengalê û ji ji heta Şengalê ez bawerim û Nînoway kurdayetiya xwe xwedî derketin û dengê xwe dan Kurda. Gelo ev dikare rê veke ji bo cîh û cîhkirina madeya 140 û her wiha qanûna esasî ya Iraqê? Yani bi rastî wextê mirov berê xwe dide vî hilbijartinê yani Ereb jî wekî berê bawer nakim ku êdî li ser va xakê ku kek Bilal pasê wî dike li ser wa îşa neriştin yani. Yani li Kerkûkê bi xwe jî Ereb neçûne ser sindoqê ki Kerkûk herî cîkî muyim bû û fikrê nasyonalîstî nav de hebû li gel Ereba jî muyî bû, li gel Kurda jî muyî bû. Feqet digel vî qasê jî tu berê xwe diyê ku Ereb zêde ew der muyim negirtin û ji Xanekîn bigire heta Şingalê û wekî dî deştê Neynova jî û li wan dere jî Kurd karibûn ku bi zafî biçin ser sindoqê û dengê xwe bidin ew partiyê ku di wext di rojê wî de xwedî li wan derketiye. Yani ev ye dibe bibe sebebekî ev yani digel hewqa şer, hewqa nekokî, hewqa kuştin û vîranî û hewqa neyartî carek dî Kurd yani li ser bîr û bawerîkî çone dengê xwe dana. Yani dibe ev ye dibe pîvanekî mezin û karin ser vî tiştê jî fikir bikin. Tabî eger fikrê faşîstî û fikrê erebiyetî karibin pê lê bikin yani. Belê. Kek Orhan temaşevanên hêja me pirsa beriya aniha di min Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê tev hev kir. Hingê ku em dibêjin çar aliyê Kurdistanê Bakur û Başûr û Rojava û Rojhilat Min bêhemdî tev hev kir. Ji bedê laz bêjim Rojavayê Kurdistanê min got. Min fam kir min jî ji Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Min şaş got ke Orhan rast fam kir. Min got Başûrê Kurdistanê lê ya rast Rojavayê Kurdistanê bû ji xwe ke Orhan her fokus Rojavayê Kurdistanê şîrove kir û bersiv da. Gelek spas biborin ji bo vê xeletiyê. Belê Kek Orhan em pirsa dawî bikin ji xwe em piştî buhara erebî û şerê navxweyî yê Sûriyê bi sedhezaran Kurd koçberî Başûrê Kurdistanê bûn. Gelek sal derbas bûn niha rewşa penaberan çawa ye? Ew yek hîn di çadiran de ne, bi cî war bûne. Hejmarek ewqas bilind penaber Çi bandora erênî û neyênî li Herêma Kurdistanê dikin? Çi qas di nav civaka Başûrê Kurdistanê de etable bûne? Rewşa wan wê wê rewşa wan çawa be ya jî çawa ye? Dikarî hinek agahdarî bide. Bi rastî yanê Qismekî Ereb jî hatibûn Başûrê Kurdistanê di di wan serî hildanê Biharê Erebî de. Û gelek jî Kurd hatin. Bas ê Ereb axlebê wan ya hinekî ji wan vegeriyan çona Ewropa ya jî hinek ji wan vegeriyan çon carek dîne Sûriye. Feqet ê Rojavayê Kurdistanê qismekî ji wan ê mezin Kurd hê jî li kampan in û texmîn dikim jimarê wan navbeynê 250 300 hezar kes in. Li nav kampa yani zêdebûnê wan jî çêdibe, mektebê wan heye û yani jiyanekî wisa modern nîne tabî çadir e, havînê germ e, zivistanê sar e. û zivistanê ji ber ku nava çadira de agir pê dixin gelek qismekî ji wan bin çadira de dişewitin heta dimirin yani problemekî wisa ye. Hinek ji wan jî ketine nava miletê Başûrê Kurdistanê wekê wekê amele wekê wista bo xwe îş dikin, debarê jiyana xwe dikin. Feqet axlebê wan jî hikûmetê Herêmê Kurdistanê wekê miamelê penabera na, wekê miamelê mêvana li gel wan digere û debarê jiyana wan dike. Vegeranê wan ê Rojavayê Kurdistanê bawer dikim heta yanê Ev hizbên Rojavayê Kurdistanê pêkhatinekî li gel wan li gel yek û du çênekin wa em bêjin peymanê Hewlêrê û dûre jî peymanê Dohokê li ser hinekî bingehên eskerî, siyasî û îdarî ku çawa hatibûn li ser wan esasa. ku di vî du meh sê mehê paşî de li Amerîka jî û Fransa jî li dû ye wan bîne kêleka hev û dû û ser wan esasa pêkhatinekî çêbin ancak bi vî şewayê karin vegerin Rojavayê Kurdistanê. Wekê dî zehmet e bi rastî. Belê ez bawer im hinek pirs hebûn Kek Orhan lê ez neşaş bim hinek gelek pirs jî hebûn ji bo birêz Elî Ewnî lê ji bo ku ne li vir e ez bawer im wê ew pirs bimînin em hêdî hêdî tên dawiya bernameya xwe. Dîsa lêbûnê dixwazim ji bo ku hinek problemên teknîkî çêbûn îşev yek jê mêvanê me birêz Elî Ewnî ji xetê ket ya dudiya ez jî ji bo çend saniya deqa kes bawer im ez jî ji xetê ketim. Spas Kek Orhan tu tenê ma. Hêvî dikim ku Pirsê we me bersîv dabe û hêvî dikim ku feydî wî gihîştibe miletê me û hêvî dikim ku wa tiştê ku we dixwest win û em tev pêk ve gihîştin wî armancê. Gelekî spas. Ez jî spasiya te dikim, spasiya birêz Elî Ewnî dikim ku hûn herdu beşdarî bernama me bûn. Û her çiqas problemê teknîkî jî derketin ez jî bawer im ku tiştê ku me xwast em bigihînin temaşevanên xwe nirxandin û şîroveyê ku me bi bernama xwe Panorama Heftê xwast em bigihînin temaşevanên xwe ez hêvîdar im em kêm zêde bi ser ketin. Spasî dikim, spasiya te jî dikim Kek Orhan. Ez bawer im pirsek hebû Birêz Refîq Guleç pirsîbû lê mixabin ji bo ku Kek Elî ji bernameyê derket ew pirs ma. Spasiya wî jî dikim ji bo pirsa wî û ez gelekî spasiyê ji bo hevalê me yê rejiyê teknîke ra dikim yeko yeko destê we sax be car car tiştê teknîkî problem derdikevin hûn her bijîn. Mal ava be. Spas ji bo temaşevanan ku we li me temaşe kir û ji bo we me şopan ji bo pirsên we spas ji bo we hemiya. Spas Kek Orhan û dema we xweş dilê we herdem geş be. Êvar baş Kurdistan.